باش زمان و رامان برنامه پێشکەشکردنا زانیاریên نوێژەنە دەربارەی زمانی کوردی ji kesayetiyên şareza û pispor wanazkiriye ku her carê em mêvanekî cuda tînin ji bo ku her yek bi awayekî ciyawaz zanyariyên zanistî û zanî derbarê zimanê Kurdî bigihîne me. Vê carê jî mêvanê me we mamoste Recep Dildar e. Recep Dildar sala 1958 li Bedûliyê ji dayîk bûye. Bedûlî gundekî navçeya Çinarê ya Diyarbekirê ye. Piştî serîkirina dibistanê 4 salan li pîrana Diyarbekir 2 salan jî li navenda Diyarbekir mamostetî kir. Ji sala 1980 ve bi Kurdî dinivîse. Helbestên wî yên pêşîn wê çaxê di kovara dengê Kurdistan de dihatin belavkirin. Helbestên wî di sala 2003 de weke pirtûk bi navê Kewa Canê hatiye çapkirin. Di vê navberê de dest bi wergerê kir û romana Seyid Alp ya bi navê Doran wergirandiye Kurdî û ji aliyê weşanxaneya Dozê ve sala 2005 hat çapkirin. Di heman salê de di pêşbaziya çîrokên zarokan de a şaredariya Sûrê de çîroka wî bû yekemîn û xelat wergirt. Sala 2007 kovara Nûbiharê ji bo sedemîn hejmara xwe pêşbaziya çîrokan li dar xist. Di wê pêşbaziyê de jî çîroka wî ya bi navê veger xelata yekemîn wergirt. Recep Dildar dest bi nivîsa çîrokan kiribû û çîrokên wî yên pêşîn ya bi navê şikefta xwekuştinê ji aliyê weşanxaneya Evista sala 2008 hat çapkirin. Duyemîn berhema wî ya çîrokan li 2 xezalekê bû ew jî sala 2012 ji aliyê weşanxaneya Ava ve hat çapkirin. Kitana Spî di çîrokan de berhema wî ya sêyemîn bû ew jî ji aliyê weşanxaneya Nûbiharê ve sala 2015 hat çapkirin. Ji berhemên wî yên din jî dojeh çîrok, liqat roman, şikestî roman li ser berhemên nû xebatên wî berdewam in. Temaşevanên hêja nehamê biçin cem hevkarê min Keremo û mêvanê me hêja mamoste Recep Dildar. Fermo. Gelek مرحبا حوالو گرینجا میوانین عزیز تماشاوانین کرد شوپی بری هر تشتی ونحبی بسرچاو سران راتن و مخیراتن اکرانی ما و مخیراتن برنامه زمان و رامان به برنامه کدنم الپیش بری ونه و ایرو میوانه که من دیسا و که همو برنامهان میوانه که گله که بقدر ایرو لدیوانا میا ماموستا رجب دلدار ایرو میوانه برنامه زمان و رامانه ماموستا سرسرمن سرچاویم راحتی ساون سپاس کم جبو و درفت دامه بشتری برنامه بون و سرکتنش تلویزیون مالا تاوا به ماموستا جان گلک شادم قلمکی وکیته پینوسکی وکیته ایرو دیوانا میوان دیوانا منه سرسرم سرچاویم راته دست پکی ده تشتکی کد بخوازی ببیجی هبه ام دکارم بگرن پاشجی می ورن میدانی تشتی ام بخوازن دوی ام جاودو حسب کن ام ببن خواه لخواه خودی درکون جاو حسب کن دجمناتی هف نکن و بنرخين نتوى خو هفدو بلند بكن ساعات مالا طابه سرسري من سرچاوي مراتي ما مستجان امي ايرو بيتر لسر دناوا مالبات دمرو دكاره كردي چقاس بكوك بهيله چقاس دولمند بك و زمين مرو دكاره چوا آوا بك جبر چست خوازم ام جناب طرفي تشتي باخفن جبر كو د مالبات اته جبليته زاروكن تجين اكل دو تجهاتنا همون ويسكار مثلا امي بحث بكن گليزار د قادا خويا ادبيات دا شعر مودر دا براستي گله كيشايه كچاته همان دمي كوريته يعني د مالبات دا تبي ويتشتي دايا چاندن اونها فيكي ويجي گلك امي بچكي بحثا بيبكن دوي زمينه چوا چيكر دوي مره بخوره درست به مره خو نخاپينه بله كوا تو بجي كردم دوي تو دناو مالا خود بكردي بپيوي كوا تو دناو مالا خود كردي بپيوي زاروكتين بزمان كردي مزم بن تمام دروي مالي دچن دبستانه دچن کار دچن کوچه تف ترکیه فقط کوا کت هندره ماله دوی تجاره بیجی اف زمان مالا میه نابه ام ده هندره ماله ده زمان اکدن بکن سردست کوا تو نوا مالا خود بخوره درست بی تو بخور زمان خود سردست بکی و دو مالا تده کتاب هبن کتاب کردی هبن تو شعیر کرمانجی بخوینی تو موزیکا کرمانجی گوداری بکی زاروکته جی بیای مزن ببن
براستی جذبان سربلندم وقت اگو گلیزری رو چار برهمه وین هنه و خورتین کرد به کیف خوشی و دخوینن از بیرانی نکو واره پارو بکم لسویدی بون 2 سال بری بو یعنی بری پاندمی هم لودری بون لکوملک من پانلک دا گلیزر جات بو خورتک چاول گلیزر کت yani pır keyif hoş bu. Gomun zam bu azet telvedri nasip kim. Gomul Diyarbakır tenas nekir. Gomun khub qaçağıyla sinor xıst bir kamda hev kitaba te hevu. Yani gülüzer şaş bu, emri şaş bu. Disa dokuremin dinevsinin Azad Murat erduş kitabı on çapını. Keçek min hatta iro ne dinevsant hanek xud kirdigo az binefsin mune qalem yapmışkinin. Bedaviye de kovarek de şiire giderket evci gelek zeda tacibandın Dilan Dildar. Ez bahsa vejifkim. Pır başı, gelek başı. Mamosta, eva yen lidu tahatin hamu bun neviskari vizmani. Yani da evtiş çava paras gelo. Yani tu çava buy minak jwanra beli ve hunurda bu kurdi ahvi le او ترکر کلو یعنی کو او بون خودی قلمه کی کردی و آنها کچنتا کرنتا هر یکی تقاضا خدا جبلی وجی مثلا کرکتاب خود دکتوره یعنی گلیزارین حال اروپا هر یک تقاضا خدا کاری خوشید که و بیرجی نویسکاریت کن خباتن دنیا کرنه ج کردی رج قلمه کردی رج خدمت کرنه زمین وی راسته بدون دب کردی آخری هم دسری دجیم گفت و مرا بخوره درست به من قال لك كاس ديتنا ام بجن سروكي كوملك بي كي بكردي على قدر دبه فات مالاوي دي زمانك دن سردسته yani mera acayip demini vantışta çünkü bukhora ne dürüstte yani ihtimali de gavat tu kitabek bigri deste bukhuni zarokete tedkir rol model saya temezet ke evji kitap tkhuyne من خواست كنت في بيجي gavat tudmala xud bixwînî zarokê te jî bixwîne tudmala xud helbesta bixwînî tu ji yekê re bixwînî tu jê re bixwînî ew ê jî bigirî ji yekê dinê re bixwîne tu Ayşe şan li mala godarî kî ew ê jî Ayşe şan bide godarî kirinê bi xwe bêje jî yani mesela ev e gavat tu divê bi durustî ji zarokê xwe re bibî rol model tu nebî nabe tu tiştek bêjî û tiştek dinê bikî nabe دبي gotin û kirin yek berê saeta te xweş mamoste can neha gelek romanê te jî derketin çîrokên te jî derketin pirtûkên te yên bixwe ez bêjim mesela ji zimanê te yê romanê gelek hes kir min ji leqatê pir hes kiribû bi rastî min şikestî pir hes kiribû em piçekê li ser van mijaran jî baxin yek du wergerên te jî hene di Kurdî de zimanê romanê pêşiyan behsa romanê bikin. Zimanê romanê niha di çi astî daye û tu li kê dera vê astê li gorî xwe? Keko ziman çaqa sade be, hevok çaqa sade bin edebiyat eqasa xurt pê dibe. Yani têgiştinek xelet heye di navnivîskarê me de işte hevoka çaqa dirêj bike, çaqa li hev bitewîne, çaqa li quncika bigerîne sanki edebiyat ke. Edebiyat ne ew e? Tu bi hevoka xwe derdê xwe çaqas hêsan bêjî, bi hevokek hêsan derdê xwe bikaribî bêjî edebiyat ew e. Xurtbûna edebiyatê ew e. Bi zimanê milletê. Bi zimanê milletê tabii, bi zimanê milletê yani îro mesela gelek nivîskar em bêjin ji Dêrikê ji Qiziltepe'ne fakat ziman wisa ditewînin ku ê dixwînin jê fehm nake. Lê dilukime ama zimanê me em bêjin celadet jî gotî di tewangê de tewanga peyvên me rabiyê. Nêr rabiyê. Yani gava tu ziman çaqa hêsan bibe milleta xwe bi hêsanî jê fehm dike. Edebiyata me bi tevahî gelek baş e. Di demeke kin de gihîştî qonaqeke baş. Tabii o kadar zext û zordarî û Belê heta salê 2000 li vê dirê roman hatine çap kirin. Yani berî salê 1908 çîrokek Mehmed Emîn Boza sanatî çap kirin bi navê Meyro. Memuzîn çap kiriye. Şefak Lenin çap bûye. Yani diliye destane yani. Piştî salê nodî de kovar derketin. Salê 2000 de jî
çiroku roman lvedre ekil serve axe nivesandine hatını çap kirin. Pişti betir pişti 2000 ne? 2000 bele sali 35 dile Erivanê nav Kurdê Sovyeta berê roman bi pêşketiye paşê Stockholmê Swêdê ekolek gelek xweş çêbiye gelek nivîskar Mehmed Uzun wek Firat Cewherî kek Şerefxan Hesenê Metê yani ekolek xweş çêbû zemanek xweş bi kar anîn û bi ser jî ketin yani ji Kurdên ser axa me re bûn bînak. Piştî ku Kurdî serbest bû îja li vê derê xorta ciwanan destavêt qelemê û gelekana pêş ketine bi rastî. Pirsgirêka me çi ye yani kitabê gelek baş tên çap kirin fakat xwendevanê me kêmin. Menê wî bigota. Ew ji ber çi ye? Ew ji ber çi ye? Çünkü perwerdeya me neb Kurdî ye. Keva perwerdeya te neb Kurdî bi tu bi zimanek din bixwînî û tu bixwazî Kurdî roman bigirî destê xwe bixwînî yani pir zehmet e yani fedakarîkî mezin lazım ji wî re. Fedakarîkî mezin lazım e ev ya em di fuara de bi taybetî dibînin gelek hort keç tên çav gaval çav kitabê Kurdî dikevin heyecanek mezin wan digire kêfa wan tê lê dibin mixabin em nikarin bixwînin ew jî bi rastî janek mezin dixin nav dilê me yani divê berî her tiştî em bibin xwedî statûyek zimanê me li ser axa me bi zimanekî fermî ku zarokê me bi zimanê xwe perwerde bivînin û karibin xwe bigînin edebiyata xwe. Saet xweş. Mamoste em gelek caran te dît nava xweda jî wek dost û heval û wek kom û sazî û dezgehan dibêjin nivîskarên Kurd hejmara nivîskarên Kurd ji hejmara xwînerên Kurd zêdetir e belkî. Nivîskarên Kurd bêtir belkî pirtûkên Kurdî di nava nivîskaran da diçewtê. Yani ez jî dinivîsînim lê ez pirtûka te dixwînim. Tu dinivîsînî, tu pirtûkên te hatine çapkirin dema pirtûka min çap dibe bêtir tu lê xwedî derdikevî. Em dikarin ya çawa çareser bikin yani wekî te got belê statûyekî lazim e lê di dest me da derfetê heyî li gorî rewşa heyî em dikarin ya çawa çareser bikin. Bibexşe em çawa dikarin bikin ku romana şikestî romana te ya şikestî bigîje hezaran belkî bi hezaran sed hezaran xwîner heq dike yani. Rastî ye ana êkî Kurdî dixwînin em bêjin belkî 3-4 kesin. Belki zêdetirin jî fakat 3-4 hene yani Kurdî dixwînin. Çawa xwendevanê zêde bibin yani çaqa zêde kitap benivîsandin xwe baş e ji te rûya bêjim. Çünkü di nav demê de ew li bêjingê bikeve hinek li ser bimînin hinek jî ji bîr dibin diçin. Li ser bimînin bigijin nifşên nû bîya wê dawam bike. Milletê din jî wîsayî em bêjin di nav Tirka de jî wîsayî salê bi hezaran kitap tên çapkirin ama yani çend kesa tên xwendin em bêjin Orhan Kemal Yaşar Kemal Orhan Pamuk Zülfü Livaneli yani tên xwendin êdinê tev ji bîr dibin diçin yani ême jî wisa be îja her nivîskar gava dinivîsîne li derdora xwe çend xwendekar jî bi xwe re çê dikin mutlaka ji ber wê nivîsandina kitaban mühîm e her kovarek derd dikeve hem nivîskarê xwe çê dike hem hinek xwendevana li dora xwe çê dike yani her komeleyek çê dibe xwendevan têde zêde dibin Kurdî têde xwendin komê xwendinê çê dibin wisa ye yani bi vî awî kom zêde dibe fakat asimilasyon tiştekî pir geddar e yani wek li heyekî bi ser Kurdadetê ji mektebê dest pê dike o televîzyon cergî teknolojî ketî nav mala cergî teknolojî ketî nav mala di nav malê de direkt dikevin nav mejiyê zaroka û mixabin îro zarokê me piranî Kurdî nizanin ew xetereke pir mezin e. Pir mezin e. Mînak telefon di nava destûrê lê pê zarokan da ye eger ewa hercar bi Tirkî belkî îdî di jiyana Kurdan da ew telefon û xêze fîlmên zarokan û fîlmên kartona û gelek li vî têne temaşe kirin ew zarokên biçûk 2-3 salê îdî ewa digirin destê xwe û heta êvarê mixabin Tirkî. Pazar Tirkiye ji zaroka bigire ji 7 salê heta 7 salê herkes di navê pazarê de ye. Herkes di navê pazarê de ye. Dewlet viya baş zane
ji serî de plana gava komara vabî plana xwe çêkirine gotin em ê ne Müslüman ji vî welatî derxin ser vê axê Müslüman jî asîmle bikin di ser Müslümantiyê re bikin Türk. Programa wan bûye awî dimeşana û gelek bi ser jî dikevin. Serketne hezar nesedû yazda hezar dozda jivînê Selanikê dest pê kirin heta nihajî daş. û pêşgotineke Çîniya heye dibe tu dixwazî milletek tune bikî pêşiya zimanê wan tune bike. Ana rewşa em tê de dijîn ev e. Mixabin. Mamoste zimanê romanê ji bilî te yani wek min got ez bixwe gelek zimanê romanê yê te gelek diecibînim ji ber ku ez jî dixwazim wa zimanekî wek te got basît zimanê milletê ku di nava xelkê de tê xwendin dema ku mirov bixweyne wê çîrokê ji zarokekî 7 salî re jî bêje 10-12 salî re jî bêje fehm bike bi ew zimanê ku di nava milletê de heta niha hatiye gotin wek zimanê Mîrza Mihemed wek zimanê Rostemê Zal ku çîrokên wan dihatin gotin wekî dewrê Şêevdî û êdinê ew tarza te ev e. Ev zimanê romanê niha di çi astê daye yani li gorî te mesela me behsa Kekfirat Cewerî kir me behsa Mihemed Uzun kir me behsa em bêjin gelek lêkolînerên me hene ê ku di vî warî da wekî roman jî nivîsandine em ziman di çi astê daye gelo zimanê romanê. Ziman ana em bêjin Dostoyevskî. Belê. Mijarî wî ew kin tevlî hevin ser psikolojiya însanê fakat tu hevokî mezetkî hingî hevokî basît û sade ne Saet xweş. tu başê fehm dikî. Sivikin. Sivikin divê em vî hawî binivîsînin. Çünkü milletê me perwerde nedîtiye ziman ji bo çi em ji bo çi dinivîsîn ji bo millet bixwîne yani. Geva te nivîsî û millet nexwend ew ji çi re be yani tê texî sindoqê bimîne heta kengê yani. Saet xweş. Ji bo millet fehm bike tê bigêje û derdek nivîskar heye di romanê de divê bibêje. Ana ez bi xwe romanê realîst û civakî dinivîsînim. Tu karî bêjî dîrokî jî yani ez dixwazim rewşa millet li ber çawa raxim û pirsat serê însana de çêkim. Dîrokek rastîn heye û dîrokek veşartî heye. Ya di mektebê de di kitabê fermî de tê gotin. Zarokê me bi wana mezin dibin. Divê em bi romanê xwe dîroka xwe bi wan bidin fehm-kirin. Di leqatê de ev heye, di şikestî de ev heye. Divê em di romanê xwe de behsa mekanê xwe bikin. Yani çawa belê çawa Rûsek behsa küçeyê Moskovayê dike, Lenîngradê dike divê em behsa küçeyê Diyarbekir bikin, behsa deşta Şêriyê bikin, behsa deşta Xerzan bikin, behsa Omeriya bikin, behsa Cizîrê bikin. Min di çîrokê xwe de romanê xwe de viya bikaraniye. Min mekan bikaraniye. Min roman xwendine Kurdek nivîsiyê Diyarbekir derbas dibe tenezzül nakin navê Diyarbekir bêje. Yani ev hişmendiyek çawayî me re fehm nake. Divê em bi hişmendiyek netewî mesaja bidin nifşên dû xwe. Gava em vê mesajê nedin ez ji bo çi dinivîsînim? Ana Armancek wî hebe belê tenê fantazî nîne. Na. Ana hinek nivîskar derketine em bêjin xwe romanên modernîst, postmodern datînin. Gava dibên modernîst dibe qiyas tiştek modern dinivîsînim. Romana modernîst ne ew e. Romana civakî çi ye? Tu behsa civakek dikî, di navê civakê de behsa qehremanê xwe dikî. Fakat moderna romana modernîst tu ew kes, ew qehreman ji nav civakê derdixî wek mûyê tu ji nav rû bikişînî tenê behsa wî mûyê dikî. Yani serê xwe dixe nav qûmê û behsa derûniya xwe dike. Fayda wî ne digihîje civakê, ne digihîje millet, ne digihîje tiştek. Tabii. Yani derdek me heye milletek azadiya me tune ye, axa me tune ye. Em ne xwediyê xwe ne. Serweriya me tune ye. Em ê bi derûniya xwe ya çi bikevin? Derdekî civata me heye. Yani li dünyayê piştî şerrê duyemîn edebiyata modernîst têk çû. Nivîskarê Ewropayê qelemê xwe şikandin, gotin yani millet civak, ev şer, derdê millet heye. Em çawa yani bi hundirê meciyê xwe ketin û em derdê xwe psikolojiya xwe li ser psikolojiya xwe dinivîsînin. Qelemê xwe şikandin yani rast e nivîskarên meşhûr derketin de modernîste.
fakat devce berdan yani. De edebiyatı da realizm bingeha her tiştiye. Saat hoş. Realizm. Başa. Mamoste can. Niha ez dixwazim berî ku em derbasî çend ew behsa naveroka romanên te jî ez dixwazim em çend deqel serê biaxivin lê berî wî bi kurtasî ji xwînerên Kurd re. Keç û xurtên Kurd yên ciwan taybetî ku vêga dixwazin romanên Kurdî bixwînin. Dikarî çend mînakan ji wan re bêjî. Ez dixwazim hûn biçin romana filan kes bixwînin, filan romanê bixwînin. Çend mînakên Kurdî tu dikarî bidî gelo? Yani Bahtiyar Ali, Jibaşur, Bahtiyar Ali, Ferhat Pirbal, Rojava, Can Dost, Halim Yusuf, Saat hoş. Roşlat, Perviz Cihani, yekidinci he bu Eta Nehai, li Bakır, gelek kesan nefsine. Zan navi kabejim. Yani wekî mînakê ku tu em bêjin em dikarin bêjin eva karê xwe de êdîbiya hosta. Mesela ez ji pirtûkên kek Firat jî hez dikim. Yani zimanî wî jî xweş e zimanê. Mesela min dema romana Mihemed Uzun ya Siya Evînê xwend ez çûm dunyakî dinê min got Kurd îdî em hatin ev yani min çi mesele duya da çi tarih heye coğrafya heye birçîme ere o zaman heye zaman heye yani romana ku paşxana ve ne tarih be li hava dimine ve kerenge payiste ber bayet keve diçe paşxana her romana kide piçek tarih u civat heye jibervi es mesela Tolstoy romanı Tolstoy hastkim Tolstoy minakek pir başe civata xwe ve avat ke o dinav civatê de qehremanê xwe derdixe. İnsanek realîst e û civakê dinivîsîne. Du sê mînakan jî ez dixwazim tu ji Bakur bidî. Ji Bakur bidim Hesenê Metê. Saet xweş. Hesenê Metê. Ez karim bêjim. Mesela van roja min şampaz xwend. Sadık Usuf bu. Sadık Usuf. Uskani. Sadık Uskani. Sadık Uskan. Romanı buna ve şampaz nefsi bu. Gelek min acıvat min rastî. Bahsa civata qoser etke. Bahsa civatê dike qahremanek derxistiye bahsa wî qehremanê xwe dike ne siyasî. Lê çawa civatê li hev digerîne ew jî yani psikolojiya civatê gelek xweş zev dikiriye. Zimanê wî jî xweş bû. Yani jara spas dikim yani. Saat xweş. Mamoste can. Em muhab kirin hema teqrîben sercama sê du sê deqê me ne wisa. Ez dixwazim piçekî em behsa naveroka romanê te bikin. Di romanên te de min vî tiştî pir li ber çav dî. Tu behsa kaniyê dikî, rûbarê dikî, tu behsa dara ku yani behsa wan daran dikî. Yani kesekî ku wê derê nedît be jî dema ku wê pirtûkê bixwîne biçe em bêjin herêma xerzan dikare li gorî wê teşbîha te ciyek te behs kiriye wê erdnîgariyê berî ku here nas bike. Tevana bikaraniye. Tu dikarî piçekî behsa naveroka bi taybetî şikestî û leqat. Leqat min behsa malbata Kurd kiriye ku beşdarî hereketa Şeyx Saîd Efendî bûye û li wê derê çi hatî serê wan civata wê çaxê jiyana wan çawa bû çawa koçber bûn yani ji 25 em bêjin heta hema niha çi hat serê wê malbatê ew malbat qehremanê romanê ye îja bi mekan wek te got mekan em bêjin ji Karazê tên Diyarbekir diçin İstanbolê yani wan mekanê tê de dijîn ew însanê tê de dijîn min behsa wan kiriye psikolojiya wan daxwazê wan hêviyê wan di şikestî de jî min bi çavê Suryaniyek deşta Bişêriyê vegotiye û Diyarbekir vegotiye Suryaniyek bi çi çavî li Kurda mêze kiriye bi çi çavî li sîstema dewletê mêze kiriye têkiliyê wan û civata Kurd çawayê ê eşîra çawayê û paşê
Dinav ve romanê de min behsa şahsiyetên wê demê kiriye. Em mesela Emine Ahmet, Cemile Çeto, Evdalê Zeynikê, yani gelek kesên wisa, Bişarê Çeto. Wan rolek çawa lîstî di civata Kurd de bi dewletê re çi kirine bi ser civatê çi Yani kirine. devir de şu mesela dışkesti de tevi realite pır baş. Yani tane gotiye az Kurdum deve az devir de realite dur bikevim. Devir de eko wan parastiyeji o evan ben peji kiriye te Bele. Yani gelek Müslümana keçu jinin Süryaniya girtine, li mar kirine, loma ana gelek Kurd ben pirke me mesraf filane. Bafılane falan. Yani ya şükete destanine servan yani. Dehman demedim. Parastine cihane. Eko te parastine jite realite daniye meydan. Te gotiye bavra. Şeyh Fethullah mesela min mina kavidayı bir la yoktani dera midyate goti le herema min yeke Süryani hat kuştun Allah'ımın ucu bikujun. Ev dirokede minake gelek başı yani. Yani gelek muan parastineji. Parastineji. Evji hey yani çilbejin seva xarabuydu bence. Yani ne sev yani gelek harabi bunu yani. Çünkü brastici hem jber din heneka gotiya mepçin cenneti henekci çavi berra mali ciran khudayı berra jine vandane o xarabiyek mezin buan kirne yani. پر مهمه تشتك پر خوش من جبركو از بيچكي واقفه وي اوي بوم يعني من برج السرفان قادان هناك ليكولين انكربونها از 2018 چوم ايريواني د مزخانه ايريواني ده بلگه کی من دید وكي بنج خالن بلگه يعني جبوكو است تمام بكم از دبيشم بنج خالن بلگه کی وهايا اوا بلاوكن كوب دستا بلاو دكن 4-5 madde hene. Duan madde yanda 1914 civina Selanik 1911 1912 da 1912 da civinin Selaniki İttihat-ı Terakkiye de bir yaravan 5 madde ya. Dahi belavokên kulbajarê Kurda belav kirine dibêjin ew kesî ku heft Ermenî bikuje ew ê biçeçinetê. Dibêjin بني ون خدي درنا كevin ev Ermenistan Kurdistan bebe Ermenistan وكي في 4-5 ev belgeyeki naha heye ev te paraste وكي في gelek bi Kurdan bi meji wan leysne binave din İca em de diroka kuzanıbın Celal Temel Duvakfa İsmail Beşikçi'de dü kitap çap kirin 2013 hatta 2023 dü kitap çap kirin. Tabi belgeya duan salada çi kavmin gelek hoş derxistina ortaya. Tehcira Kurda yavide. Tehcira Kurda o katliama Ermeniya o kararı İttihat Terakki helvesta devleti o helvesta ağa u şeyhu begeme. Saat hoş. Yani ağa u şeyhu begeme tüm bir devleti retevger yani. Mesela Şerif Paşa'lı konferansa Paris'e ben o xutçırine tkina ki şeyh o ağay meclis tef telgraf ser telgraf edişini dibemi kabul nakin em tuazım bir Türkar rabişin. İşte mesela o mesela kan bahs kin em mesela din da pırt keve peş. Tabii yani din keve peşiye çünkü em ne bunu netevi em netevi ne fikrine. Gava mere netevi bir fikrine netevi de ser din rayi. تشتكي تجي ما مثلا بيفاتا قد كريه داوي مثلا كسن وكي كود جيانا كردان دا خودي اركن مثلا وكي شيخ سعيد وكي شخصيتين في رنجي تجاري درباره ارمنيان دا يعني اويكي ام بيجن فتوى تجاري ندانه وكي تقول شيخ فتح الله وكي بحزارة هنا البت كردوان باراستنجي هذا كي بدولة الخبتي جهنا ايوان باراستنجي هنا اي وكي الله الحميديه ونزانم چه اخر مشار بربي جيكي دني شو راست بيجي عيني بفيرنجه ليد كومروف ريال لبنرا دي راستيچ به مروف در خميدانه د رومانا شكستي ده راستي و چپرش و تاری و سپیجی ته انیا میدانه مالا تحذر جاری الله آواتر سرکتن جور سپاس دکم تشرف تا برنامه یامن و سرسری من و سرچاویم راحت از گلک شاد بوم بدیوانات ساغ بن هربن سپاس دکم حواله و گرین هجا و هفتیه جیم هاتن داویا برنامه یا خواه میوان من ماموستا رجب دلدار بوم صحبتی که گلکی خوش به هیویدارم بدلی و به و فیده که دا به برنامه زمان و رمانه حتی هفته کدن بمینن خیر و خوشیه
gelek spas hevkarê min keremo mêvanê me hêja mamoste Recep Dildar temaşevanên hêja li vê derê xeleka mebdawî hat heta xelekeke nû ji ber nameya ziman û raman hûn bimînin kêf û xweşiyê de.